Belê silav û rêz hevalîno. Îşev cardê em pêşberê we ne û mêvanê me mamoste Xemgîn Birhat û mêvanê mala we ye. Belê em dibêjin mamoste tu bi xêr hatî. Serçava. Serçava. Tu çawa mamoste baş î? Berxwedar bû. Bi rastî em pir kêfxweş bû ji ber hatina te. Ji ber wê yekê ez spas te dixwazim ji ber mêvaniya te. Gelek spas mamoste. Belê hevalê hêja îro roja dayikan e em roja dayikan jî pîroz dike. Ji dayikê azadiyê ji dayikê cumartesiyê em vira silavê xwe hemûşkan rê dikin. Belê mamoste kerem ke. Êvar baş, êvar baş we hemiya rast kesên na li me temaşa dikin, li me dinêrin, silav û rêzê xwe pêşkeş dikim ji bo hemû hevalan, ji bo hemî însanên dilsoz, hemî welatparêzên me û taybetî ji bo hevalê Mahmûd Serokê ez HDP Esenyurt ez bawer dikim ne? Belê. Silav û rêzê xwe pêşkeş dikim ji bo te jî heval Hamîd, ji bo hevalê Kerem îro rejî çêdike. Her welasil ez hemî taybetî vê roja dayikan ji bo dayikên şehîdan pîroz dikim. Hemû dayikên kedkar, hemû dayikên dilsoz, hemû dayikên me Kurda ê her wiha hemû dayikên cîhanê pîroz dikim. Êvarek baş daxwaz dikim. Ser çavan. Belê hevalê hêja îro daxwaziyê me ji mamosterê me hene û xebatê wî jî em pir dizanin û Belkî gelek jî niha me mêze dikin û ser çand û hunera me de jî gelek jî guhdar stranê wî kirine. Lê car de ez pêşiyê dibêjim spasî jê re dixwazim bû mêvanê me. Em ê niha çend stranan jî mamoster bixwazin û piştî hingê em ê car de xeberdana xwe berdewam bike mamoster. Tiştek dî jî ez bêjim niha em ser Facebook HDP Esenyurt Kültür sayfası em ser wera de weşandina zêndî dikin. Belê hevalê ji hûn dikarin weş sayfa me paylaşmış bikin, parve bikin, bila guhdariyê me zêde bin. Belê ez xeberdinê ji mamoste dibêjim, bila ji me re kilamekî bêjin, belê kerem ke mamoste. Çi dixwaze hevalê Hamîd? Ez bi çi dest pê bikim? Dilê te kîja heye stranê te û gelek xweş hene bîra me û bibêje yê em bixwazin em ji te bixwazin. Loç devran Heyla berxê min û dilê dayika te sala vê salê. Lo ne sebr û ne tewa Heyla berxê min û vaye hevsale tu yî çûyî ji bo daw û doza Kurdayetiyê. Lo yo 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 Lo ji te naye tu xeber Heyla berxê min û dilê dayika te mîna ava zelal e. Ji koka çiya diherike mîna çem û kanî û rûbar e. Nana wele mîna çemê Dîcle û Firat e. Herê lo de herê. Were mal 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 Vaye roj me çûye ava Çi xirabe axir devran. Heyla berxê min û vaye piştî zivistana reş li me hatiye bihara rengîn li kambaxa çiya de. Elo kulük ve Vaye qaz û kulingê zozanê jûrû lemane xwe berdane beriya jêrê. Elo wana ji xwe re hêlîn çêkirin. Heyla berxê min û tenê dilê çavê dayika te maye li rê û derbane. Lo yo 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 lo tu nehatî. Derman leman leman lo yo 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 lo çi devran. Vay can sehet xweş. Strana îro roja dayikan e rastiya hinekî rastiyên me jî hene gelek dayika dayikên me hene bi sala ye zarokê xwe nabînin. Eva strana wisa di dilê min de derket hinek hevalên me hene bi sala li çiyan e bi sala ji dayikê xwe dûr ketine û eva navê vê stranê hesrata dayikê bû yanî bîranîna hesreta dayikê anî ziman ji bo îro roja dayika ye min roja ji dilê min derket min pêşî ew stran got hinekî xemgînî ye jî lê rastiyekî me wişa zî heye rastî jî eva miletê me rastî jî em dibên ya gelek êşa dikişîn tu milet nine wekî Kurda êş û êşa bikişîne. Eva jî parçek ji êşên me ye ku em ji hezkiriyê xwe em ji însanê xwe bi sala em dûr dimînin, em nabînin. Hesretik di dilê me de tim jiyan dike. Em hinekî wisa Tu niha li kî derê dimînî, kî ji bajarê yan ji welatê? Wala eva bû çel sal ez sala 1980 de ez hatim ji bo xwendinê ez hatim Almanya. Min ez bi dervayê welat jiyan dikim, li Almanya jiyan dikim. Ez niha li Hamburgê me, li Almanya Hamburg jiyan dikim. Eva bû çend salê min tabî jiyana min nî piranî li dervayê welat derbas bû. Zêde tê Tirkiye an e? Yanî zêde bira xebatê te çê dibe? Yanê îmkan hebî derfet hebî em dikarin warin ew demekî Pêvajoyekî dest pê kir, pêvajoya çareserî hinekî serbestî çêbû, me karî em warin, em hatin, me hinekî welat li wê derê bi zindî jiyan kir. Mixabin niha tabî. Şert û mercê wî ewkê neman ji bo me hatina me. Hinekî li ber dizane zilm û zordariya dewletê li hember gelê me û ew polîtîkayên tunekirinê ki li ser miletên ew kirin. Malesef îmkaniyetekî wisa tune vê gavê em hatina me. Belê. Peki niha li Ewropayê de xebatek tê nû an jî niha çi karê dikî xebatê hene yanî yê nû taze? Niha ez li ser haziriya sêdekî nû haziriya wîna dikin. Hinekî jî berê ez tavî min sala 1980 de dest pê kir. Wê demê Strana min hepsa Diyarbekir wê demê 82 da min çêkiribû li ser bîranîna Mazlum Doğan. Wê demê yanê Newroza 82 Nemir Mazlum Doğan wê demê xwe şewitandibû zindana Diyarbekirê de li ser bîranîna wîna ew stran min çêkiribû. Yani albûma min yekemîn hezar payîzî 1982 da me çêkir. Yani wê demê de albûmê me hebûn. Sê çar albûmê min hene CD wana tunin. Em zêde wextê CD ez bawer dikim 94 95 da derket. Heta wê demê me hinek na hinek berhemê min hene ez dixwazim wana car din nû va çêbikim. Yani eva işte Kurdistan çixwas xweş e te got ew kevne 92 da min çêkiribû. Em dixwazin bi ta bi yani bi van teknolojiyên pêşketî welastin em dixwazin hinek stranên min baş hene ê berî ê kevn wanda nebin em dixwazin car din nû va aranje bikin nû va çê ew ber ew berhe ew ew kê min heye ew wisa wek ew me dest pê kiriye em wê çêdikin û yek jî heta payîzî ez bikaribim heta payîzî belkî ez ê ewekî çêbikim albûmek nû çêbikim. Belê mamoste bi rastî em jê bendê bibin. Wa yekî telefon dike. Agirî jî. Okey. Belê mamoste. Bibore, bibore. Telefona min vekiriye, telefona. Berê em ê ser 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 dixebitin. Yani yek ew stranê min kevin em ê çêbikin. Hindikî û yekî jî nû. Niha tu jî dizanî ev hunermendê me yê taze derketin û ser stranê me yê zemanê berê yê mîna te mamoster stranê wan tînin ji xwe re dixwînin taze dibêjin û zarokên me yê taze miletê me yê taze jî yani ji xwe zanê mij dikin ya jî dizanin ew stran yê wan in ama stran hemû jî yê mîna te mamosteyê zamanekê nivîsîne ji ber wê yekê gereke tu wê xebatê çê bikî bila miletê me yê taze jî zarokê me yê taze jî bila bizanin ev stran û dehnê wan kîn in kî çêkine kî nivîsîne ji ber ku Erê piranî piranî wan hevalan piraniyê wan hevalan nizane tabi kesên 1990 de hatine dunyayê kesên 1995 de hatine dunyayê ê îro emrê wanan 25 30 salî ne ez elbet ev tiştê kem belkî pê nezanîbin. Em li ser dixebitin ya. Mamoste axa em stranê dijî ji te bixwazin daxwazê hene stranekî ji me re bêje û em ê xeberdana xwe dewam bikî car. Baş e kurban. Ya tene ez nebêjim ma hamî te dora te ez bawer dikim yanî. Sıkıntı tune mamoste zanê te sax. Tu bêje em ê bêjî yê jî tu bêje. Ê baş. Kerem kerem. Kurdistan çi xweş xweş e, deloy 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 can. Mirov bi qedr û qîmet e, deloy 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 can. Mirov bi qedr û qîmet e, deloy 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 can. Dema êvar dibe li gundan keçik diçin kaliya rûdinin ser kevîra hevre dibêjî levînan rûdinin ser kevîra hevre dibêjî levînan. Kurdistan çi xweş xweş e, deloy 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 can. Mirov bi qedr û qîmet e, deloy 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 can. Li bendê wasibî de dayik radibe ji xewî de mast û dewdî meşkî de berxik diçîlin mirgî de mast û dewdî meşkî de berxik diçîlin mirgî de. Deloy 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 can mirov bi qedr û qîmet e, deloy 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 can. Kal û rûniştî li ber dîwaran, zarok dilîzin li bêdera, dengê bilûr û sazvana, xweş dikin dilê xemgînan. Kurdistan çi xweş xweş e, deloy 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 can. Mirov bi qedr û qîmet e, deloy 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 can. Saet xweş can. Gel mamoste. Te ez birim, te ez birim 30 salî be baş va birim. Belê rast e mamoste. Belê temaşevanê me hêja, îro mêvanê me mamosteyekê pir hêja, mamosteyekê qedr û qed mamoster Xemgîn Birhat mêvanê me ye. Belê bernama me berdewam dike. Belê mamoste ez jî nexwast stranek bêjim piştî engê me dewam bike. Spas. Dergehên evînê rêwî me îro heval. Li wargehên evînê rêwî me îro heval. Diçim naçim dawî nayê li wan rêçên dûr. Her ku diçe bilind dibe bêtir dibe kûr. Bêtir dibe kûr. Dil disoje. Dil disoje. Dil disoje. Dil disoje. Diqêre heval. Li wargehê evînê xemgînî mîro heval. Li wargehên evînê xemgînî mîro heval. Hemû rêçê min dijwar e mîna deryaya. Her ku diçe bilind dibe mîna sîma. Mîna sîma dil disoje. Dil disoje. Dil disoje. Dil disoje. Diqêre Dil disoje. Dil disoje. Dil disoje. Diqêre Her bijî Hamît Heval, her bijî. Ev stran yê kî ye? Ev stran min Mem Ararat bihîstibû bi rastî. Ama Belê, rast e. Belê mamoste niha ser muzîka Kurdî çawa te dest pê kir, çawa te çê kir? Tu ji karî ji me re hinek bêjî ji me re. Berê berê min li gunda jî wisa yanî alaqadarê min bi muzîk re hebû. Mektebê gunda daweta de falan min stran digotin. Belê. Bes wisa vê demê hîn zarok bûm ya. Wextê ez derketim dervayî welat li vê derê li Almanya nasdariya min bi hinek hevalên hunermend re çêbû. Wê demê li vê derê Şivan Perver hebû, Gulîstan hebû, hevalê me Seyîdxan hebû, Zozan hebû. Belê koma berxwedan da jî me gelek dîtî, gelek xebatê me wira me bihîst, me dît. Berê işte wê demê em hatin cem hev bi van hevalan re, hevalên me Şehîd Mizgîn Sevkan hebû wê demê li vê derê. Em heft heşt hevalên wisa hunermend em hat me em gihîştin cem hev wê demê me yekîtiya. Hunermendên welatparêz yên Kurdistan çêkir. Hunerkom, Hunerkom hebû de me komalekî hunermenda çêkir. 82 83 da. Di nav vê komalê de, di vê komala hunermendên welatparêzên Kurdistan Hunerkom di nav vê komalê de 83 de me koma berxwedan çêkir. Koma berxwedan ez bûm, Seyîdxan bû, Zozan bû, Çiya bû, Serdar hebû Zazakî stran digot. Çend hevalê din dûra hinkî em mezin bûn yanî pêşî em şeş heft heval bûn. Ê dawiyê hevalên Xelîl Xemgîn hat, Peyvan hat, Tîrêj hat 86 87 da û dawiyê Diyar hat, Kawa hat. Welasil yanî grûba me wisa herçî çû mezin bû. Ama destpêkê de em şeş heft heval hebûn wê demê bi vî rengî me dest bi vê karê xebatê kir. Yanî xebata me jî çawa bû? Li Kurdistanê hinekî hereketekî azadî hereket tevgerek mezin dibû, berxwedanekî dest pê kiribû. Wek hunermend me got em jî dixwazin di aliyê hunerê de piştgiriyê vê şerê bikin. Yani armanca me ne wekî îro em popûler bibin, em pere qezenç bikin, yani me dida. Em diçûn şeva, em diçûn konserta, yani heqê riya xwe jî me berîka xwe dida. Em wisa bi xebatekî wisa me dest pê kir. Yani tabî em eger îro rewşa me gelekî baş e ji wê demê. Yani armanca me pêşî elbet ew şerê ji bo nasname, ji bo azadî, ji bo xilasiya Kurda tê meşandin li welat, wî berxwedanê em bi bikaribin bi riya hunerê piştgiriya vê şerî bikin. Yani armanca me yekî ew wê a din jî em me dixwest tabî em hunerekî Kurdî ê ku asîmîlasyonê de derbas bûye bi ji li ser ji ber ku li ser li ber zilm û zorê hunerekî Kurdî pêş neketiye, nekariye xwe jiyan bike. Huner me xwest em hunermendê piştgiriya hunermendê Kurda bikin, em rêkî ji hunermendê Kurda re vebikin ji bo bikaribin dengê xwe bigihîşin gel û bikaribin hunera xwe pêş bixinin. Her wiha ew stran û çîrok û kevnetoriyên me Kurda ên ku wenda bûne me xwest em wana jî nûva çêbikin, wana nûva derbixinin, bidin jiyankirin, yanî wenda nebin. Xebatekî dûr dirêj bû, yanî ez dikarim wisa kinasî bibêjim armanca me hatina me cem hev ji bo rêxistinek wisa ev bû a din jî yani miletek tevgê yani gelek eger tevgêr nebe xwe rêxistin neke bi kesayan bi kesan bi tek bi şaxsan insan hereketekî civakî tişkî civakî nikare pêş bixine yani bi ser nakeve. Ji bo vê ji bo ber wîna jî belkî dîroka Kurdistanê de ew yekitiya me hunermendan belkî ez dibêm yani yekem rêxistine û li ser ji bo huner û pêşxistina hunera Kurdî û tevgerek wisa rêxistinek wisa hat avakirin. Ji bo wîna jî watayê xwe gelekî mezin e yani ew xebata wê demê. 1980 wa dema da rastî jî asîmîlasyonekî gelek zilmkî zordarîkî gelek mezin li ser gelê me hebû. Me şerm dikir em ji xwe re bibêjin em Kurd in. Yani bi wî dereceyê ew hebû. Ji ber wîna jî ew watayê wê manayê vê xebatê gelekî bilind e. Bi vî rengî me dest pê kir, yani min koma berxwedan de me dest pê kir û hinekî me xebat kir, kar kir, hinekî em gihîştin ve demê îhtiyacî hebû, yani şûna min de kî bûne ew jî dibû hunermend. Ew demê wisa bû, mirov divê. Demekî çawa işte derketina me wê demê aliyê civakî siyasî demekî wisa dijwar bû û xebata me jî wê demê rastî jî rolekî xwe gelekî baş lîst yani di vê xebatê gel de. Mamoste bi rastî em xwe gelek tiştan dizanin koma berxwedan jî em baş nas dikin û yê hunermendê wira cih dîtine em wan jî pir nas dikin xebatê wan jî em dizanin û yek van jî tu yî em jî dizanin lê niha Tirkiye jî belkî Ewropayê jî hinek ji bo çand hunera Kurdî xebatê xwe dikin. Ça mîna te got perê xwe riya xwe jî didin diçin xebatê xwe dikin. Çi daxwaziya wan tune, karşılığı wan tune, yani çi menfaat tune îşê wan de. Lê hindek jî ser îktidara niha Tirkiyeyê de jî yani ji bo wan dixebitin lê muzîka Kurdî ji xwe re dikin şixul ji xwe re ser peran qazanc dikin. Lê ti fayda wan jî tune ser çand û hunera me dan jî em van jî baş nas dikin. Ji ber wê yekê gelê me jî qedr û qîmetê we baş dizanin. Em gelek spasdar ji we re, ji xebatê we re û ji rojê we de ew rojên zulm û zorê we kêşare, ew stranê we çêkiri, xebatê we çêkiri hewa aniye heta vê roja me. Ji ber wê yekê em gelek ji we re spasê dixwazin. Belê mamoste niha ez strana ji te dixwazin, ez dixwazim tu stranê dijî bêjî û paşê me berdewam bike cardî. Bila kêm nemîne ev tiştên te gotin ez min ez wisa bibêjim ji bo pêşkeftina civakan ji bo em bikaribin armanckî bigihîşin armancekî rêxistin tevgêrkirin pêwîst e yanê ji bo me ji bo me Kurda sîstem lazim e. Eger ew sîstemên, ew tevgerên me, ew saziyên me tune bin, rastî jî em nikarin kesî sûcdar bikin. Hemî lêgerînê me, hemû xebatên me ji bo em bikaribin sîstemekî yanê rêxistinekî em bi kar bînin em tê de xwe bimeşin yanê. Ji ber wîna jî hinek yani civak bi sîsteman ava dibe ne jî însanan. Yani eva rastiya me ye civaka Kurda bi seda sala ye li rastiya xwe digere li Em yanî xebatên me hemû em ji bo çi serê xwe diêşînin? Em dixwazin yanî tiştekî me hebî sîstemekî em rêk û pêk bikin, em bikaribin pê xwe jiyan jiyan bikin. Ji ber wîna jî ew kêmasiyên tu dibêjî derdikevin Mixabin wisa ye, yanî eva ji ji kêmasiya civakên me tê, ji kêmas hinek pirsgirêkên me hene çareser nebûne, em nikarin çareser bikin. Ji ber wîna jî hinek huner gelek hunermendên baş hene, dilsoz in, gelê xwe re ne, lê bes sîstem Sistem tune. Gerê wara ava kirin. Lazim e em bibin bersêv hinek tişta re. Wextê ew çênebû Belê ma muxabin ew tiştên wisa gele baş anî ziman. Berê. Ez çi bibêjim? Lê ça tê got sîstema me eger heba. Belê kerem ke. Hesta diyar Hı? Belê kerem. Xanî gundê me jî xalî ava gundê me dijî kanî ava gundê me dijî kanî lalî gundê me têji zeviyê ez jî bîr nakim. Ez jî bîr nakim, ez jî bîr nakim, oy oy, ez jî bîr nakim. Vakti can dirmedi, hatin gündime, tirs û xofa wan dike dilê me. Tirs û xofa wan ay ay dike dilê me. Çûy lewan di kolanê gundê me da, ez jî bîr nakim, ez jî bîr nakim, ez jî bîr nakim, oy oy, ez jî bîr nakim. Uzî min dayê bavê laxê, guhê min daye hoy hoy xulxulavê. Guhê min daye hoy hoy xulxulavê. Viza viza bayê sibê hêjandina pelên darê, ez jî bîr nakim, ez jî bîr nakim, ez jî bîr nakim, oy oy, ez jî bîr nakim. Baş, bele stran gelek dawetan jî gelek cihan da jî me mêze kirî me guh dabî bi rastî stranê gelek xweş e. Ew albûma ku niha tu dibêje ez çê dikim, eger xebatê xwe çêke ev ê stranê çêke. Va stran pir xweş e. Va strana em ê nûva çê bikin. Va strana işte li gundan mezin bûn, jiyana gundan tîne ziman. Xaniyê gundên me ji xaliyê bûn, av dihat ji kaniyê, nan dihat ji zeviyê wela jiyanekî ekolojîk dibêjin ya jiyan işte yani kapitalizm kapitalizm divê niya çi ji me dibe çi ji me re tîne ji me re Bi me heye û tuneyê ji me re tîne anî zaman yani em pê fam dikir vê stranê da. Ya yani xirabûna yani ew gundê me xweşik bi jiyanan yani eva takekesî û kapîtalîzm û qezenc û em tabîatê û xwezayî xira dikin bê yani Çaxê em zarok me digot em çûbana Stenbolê an jî Enqerê cihekî xweş yanî me wira dixwest. Kêfa me pê dihat. Lê yaşê me niha île borî ye em hane 30-40 salê niha jî em dibêjin xweza em gundê xwe ban. Û ser kaniya xwe me ava xwe vexwe ban. Rast e yani. Yana tabii ki jiyanek Yani çi tişt mîna welat li me xweş nayêtin bi rastî. Mirov weke weke darekî weke wextê tu li ser erdê dibî rîçalê te dikevin erdê tu ew li ser erdê mezin dibe. Însanek li ku derê hate dinyayê elbet li wê derê kok ewkê te çêdibin yani girêdayiyên te çêdibin bîranînê te çêdibin yani jiyana sosyalî li wê derê ava dibe û bi wê derê we tê girêdayî. Belkî jî zêde tiştî tune bin li wa dera. Belkî kevir û kevir û zevî û nizam çi hebin. Ama tu li wê derê bûyî însan. Te li wê derê xwe nas kir. Bixwazî nexwazî tu wê derê ve girêdayî. Mesele ew e. Mamoste ava strana biborîne ez hê çaxê hê gençbûna xwe zaroketiya xwe min got ez temûrê hîn bibim. Lê carek ez dawetê bûm yekî ji min re ev stran digot dawetê de digot. Yanî nayê tê bîra min 10 sal her pêşe gerek pêşe niha be. Ev stran muzîkayê zev hingî xweşa min diçû. Lê ser vê muzîkê de jî yê keva bû yek dîtir jî hebî ew jî hevalekî me yê dîtir bî Xelîl Xemgê bê. Û ji ber wê muzîk kete aqilê min û ez ser min xebatê xwe devam kir heta vê rojê. Yanî hine caran muzîkên xweş an jî gotinên xweş mirov têxite diyekê de mo dilê xwe nabîne mo berdewam dike diçe. Lê strana te va jî bi rastî bû riya min min pê berdewam kir heta vê rojê. Her bijî serkeftin ji bo te jî yanê rastî jî Jiyan ne tenê stran gotin e, mirov jiyanê her alî ve fêm bike. Yanê em Kurd civaka me Kurda yanê civakek ne normal e tu zanin, ne normal e. Rast e. Nasib na dora te ya. Bila naxa ez jî stranek ya Aram Tigran ez ê stranekê bixwejim pêşiya malê û em ê bixwînin. Riya kubarê dare tu mere xware xware Qelendî keçka delal ser pişta min bare Riya kubarê dare tu mere xware xware Qelendî keçka delal ser pişta min bare Pêşa malê xendeke feqîrê derî Lêveke keçikê diçe seçiyan got navê xwe nake. Pêşa malê xendeke feqîrê derî Lêveke keçikê diçe seçiyan got navê xwe nake. Şamalê kızine rinde û dest û basine qelendê keçka dela 150 bisine Şamalê kızine rinde û dest û basine qelendê keçka dela 150 bisine Şamalê xendeke feqîrê derî Lêveke keçikê diçe seçiyan got nava bê xwe nake. Pêşa malê xendeke feqîrê derî Lêveke keçikê diçe seçiyan got nava bê xwe nake. Her mamoste. Her bijî. Aramê Tîran hunermendkî mezin bû. Rastî jî gelek tiştên xweş. Belê dibêje qelemê keçikê 150 bizin e. Ê belê wisa bû. Belê wisa bû. Belkî tu pê nizani emrê te ama ez pê dizanim wê demê qelin wisa. Belê cav bavê me ji me re dibêjin behs dikin. Ya. Pere tune, wê demê pere tune bû. Carekê mamê me got gundê me de got yek zewicî Bêje got perê wî tune bî. Got ji xwe re xanimê dê xwestiba dê zewicî be got lê malê û jê stan arazî û jê xwest û axê milkê û jê xwest paşê ça zewicî. Yanî zulm û zorê hebî wî zamanê. Ji ber wê yekê yani baş anîn ziman. Wisa bû, wisa bû. Belê niha li Avrupayê de mamoste çi yani mîna Tirkiyeyê de tengavî heye ji muzîkê re jî an jî ser heyat insanı da rehetiya Alma ya Avrupayê an jî ya Tirkiyeyê ara her dikan de çi ferq yan jî hene wira de jî Yani fam nekir ji bo aliyê muzîk huner da. Dengê te hat bi qut. Alî alî muzîkê û Dengê dengê te nayê. Belê min got Avrupayê de Tirkiyeyê de tu dizane ser çand û hunera Kurdî, ser zimanê Kurdî de qedexekî dijmarî heye. Ser me de tu dizanî hinde salan vira zilm û zorê dikêşin. Lê Almanyayê de jî mîna Tirkiyeyê de ev zilm û zorê heye, hûn çi siqintiyê dikêşin wira de? Ser ezmanê xwe û ser zemanê xwe. Na na. Yani tabî li va dewletên Ewropayê hinekî van aliya da va pirsgirêkana çareser kirine. Yani van dewlet jî ev pirsgirêkên wisa jiyan kirine ama berê 200 salan jiyan kirine û Ewropayî hinekî mantiqî difikirin. Ewropayî zêde hîsiyat li cem Ewropayî nine. Li Ewropa eger pirsgirêkekî te hebe rasyonal dibêjin yanê. Rasyonal yanê dibên ka were ev pirsgirêka çi ye em li çawa em ê çareser bikin bi rêkî mantiq bi Ewropayî eva mentalîtêtê Ewropa wisa ye. Yanê felsefeya Ewropa wisa ye. Îdeolojiya Ewropa li ser rasyonalîsmus, li ser rasyonal fikir yanê ser mantiq xwe jiyan dike. Li Rojhilata Navîn tişt tabî kî ew ewek nine. Li Rojhilata Navîn li Tirkiye wê de hîsiyat yanê zêde duygusal ew qeraran zer pir duygusal didin yani bi hîsiyat çêdikin ji bo wîna jî pirsgirêkê xwe nikarin çareser bikin yani zêde wan aliya da yani bi mantiq nêzîkî meseleyên civakî nabin. Meselekî wisa li Ewropa be Li Ewropa Ewropayê bibêjin mesela Kurd li Ewropa bin ya ew ê bibêjin eva miletkî kevn e, zimankî kevn e. Girîng e em bi zanebûn vî zimana biparêzin. Lazim e em zanebûn vî gelî, vî miletî biparêzin. Yanî eva mantiqê Ewropa in. Eger Kurd li Ewropa bin, Ewropayê wisa lê dinêrin. Ava dibên kultûrekî kevn e, çandekî kevn e. Yanî ji hezar salan wê de hatiye, divê girîng e ev ziman, ew çand were parastin. Ewropayî bin, ji na Tirka da bin wisa li Kurdayê binêrin. Na ne weke Kurda, Tirk. Tirk dibêjin her tişt ya min e, her tişt ez im û xeynî min kes nikarî jiyan bike. Yek millet, yek dewlet, yek Me biborîne niha ziman gerê bihelî, Kurde gerê bihelî. Belê mamoste. Niha Tirkiyeyê de em neheqiya bira de em dibînin. Lê Ewropa jî niha wira de wextê mêze Tirkiye dikin ev heqsizîya ser Tirkiye ev neheqiya ser Kurdê wira dibînin. Mesela bira de gelek Miletê me hane girtin, gelekê navçeyê me de hane girtin û baş yani miletê me vira giş hane girtin. Wira Avrupê çawan dibînî? Yani çi çave da me mêzde dike? Çav Yani li vê derê li vê derê sîstema hikûmeta Tirkiyeyê mesela ew hikûmeta AKP weke dîktatoriya dihesibînin. Yani polîtîkaya siyasetê Ewropayê li Almanya mesela Gelek partî û rêxistin û hêzên siyasî dibin li mesela li Tirkiyeyê demokrasî nine yek însan gotinê yek însan de dibê dîktatoriya heye li wê derê. Yanî Avrupayî Ewropî pê dizanin. Li vê derê zêde zêde piştgiriya wê karên ewkî nakin yanî Ewropayî piştgiriya Tirkiyeyê zêde nakin aliyê siyasî de. Lê bes hinek aliyên aborî û tiştên din hene ew jî berjewendiyê xwe digerin. Ji ber wî re mecbûr dibin hinek tekîliyan bi Tirkiyeyê re bi kar tînin. Wekî din ew nebe yanî Ewropayî rastî jî hinek nirxên xwe hene, hinek meto îlkeyê xwe hene. Wisa erzan bernadin yanî ji bo wîna jî nêzîkbûna Ewropayan li hember Tirkiyeyê hinekî bi rexne nêzîk dibin. Yanî dibînin her tiştî dibînin. Ez bawer dikim hevalê Hamîd çû. Ez were kilamkî bibêjim. Ez ez hatim mamoste. Belê birada internet qut bû car dest zivirîn. Belê em stran tiştê kerem dixwazin. Stranê ya te jî hebî mamoste ey Ferat Ferat me Ferat. Firat'ın Fırat. Gum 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 hey hey Ferat'ım Ferat. Kuşu kuşu kuş kuş hey hey Ferat'ım Ferat. Kum kum kuş kuş hey hey Ferat'ım Ferat. Kuşu kuşu kuş kuş hey hey Ferat'ım Ferat. Ferat'ım ki Ferat'ım Karim ez xebatım Jinim ez hilatım Vay ez pik hatım Vay ez hatım hey hey Ferat'ım Ferat. Vay ez hatım hey hey Ferat'ım Ferat. Ber dilê xortan hey hey dikelim her dem. Ber pozîne yar hey hey pir xurt û kelem. Ber dilê xortan hey hey dikelim her dem. Ber pozîne yar hey hey pir xurt û kelem. Ezim xwendewarî, ezim vay şiyarî Kur pir dirêjim, vaga banda bêjim Vay ez hatim hey, Ferat'ım Ferat. Vay ez hatim hey, Ferat'ım Ferat. Di nav damarê hey hey xortan lebûm xwîn Ber dilê neyar hey hey pir xort û bitîn Di nav damarên hey hey xortan lebûm xwîn Ber dilê neyar hey hey pir xort û bitîn Ezim xwendewarî, ezim vay şiyarî Kurim pir dirêjim, vaga banda bêjim Vay ez hatim hey hey, Ferat'ım Ferat. Vay ez hatim hey hey, Ferat'ım Ferat. Ca sıhhet xweş mamoste. Erê. Belê cardî hevalên me hêja îro mêvanê me, bozanê me mamosteyê me Xemgîn bir hate. Em mêvanê mala wan e. Belê mamoster niha koma berxwedan niha jî xebatê wan hene. Yani hûn têne cem ev cardî hûn dê çê bikin. Demekê zû de xebat Koma berxwedan. Xebatê me çawa ye tu dizane? Koma Berxwedan mezin, grûbekî mezin e. Em wextê biçin ciyekî, konserekî, şevekî rastî jî çûyîn hatin û yanê xebatê wîna gelekî ewk bû. Zehmet e. Em çawa dikin rojên girîng de, rojên wisa netewî de, Newroz, sersal, wekî din wisa hevce bike weke grûp em bi hev re derdikevin. Ama wekî din hinekî vê gavê xebatkî wisa em bibêjin yanê ewk nine yanê weke grûp zêde xebatê me nine. Mixabin na nizanim yanê Çend sal pêşan e xebat zehf bî yanê me yê sadece yanê grûp yê koma berxwedan nebû. Hevalê me yê dî jî xebatê wanê niha tune ne. Yê Hozan diyar derê xist albumekî nawa. Yani hevalên me yê tek yek yek hevalên din yek yek karê xwe dikin yani ew hevalên nava komê de. Nekene. Grûba me wextê çêbû 83 da ez dibêjim mesela ew grûp yorum grûp yorum du 85an da ji me em mînak girtin çêkirin wana. Yani grûp yorum aslında gotin a koma berxwedan weke em ji wana re bûn mînak. Ama mixabin ew wan camêran ew vê dawiyê ew berxwedana wan wanan çêkir. Rastî jî ez bejna xwe li ber wan ditewînim. İbrahim Gökçe, Helin Bölek, Mustafa Sek wanan berxwedanekî gelekî ew çêkir. Yani ez pir bir pir bir bandora wî berxwedanê wan da mam. Weke hunermend ez gelekî fikiriyam li ser vê meseleyê. Yani hinek kêmasiyên me vê aliyê de hene. Yani weke koma berxwedan em bibêjin weke hunermendan mesela li li welat ya bi salay bi sed salay li ser zimanê me, li ser çanda me, li ser kultura me, li ser muzîk ya hunermendekî em nikarin yani min got çima em berxwedanê ku em nikarin bidarxinin. Yani zimanê me tune dikin em dengê xwe nakin. Me davêjin yani her tişt li ser me tê çêkirin. Ew berxwedana wan berxwedana grûp yorum bi rastî pir pirsgirêk di serê min de çêkirin. Yani gelek tişt anîn wek neynik danîn ber çavê min eger ew berxwedan nebe, eger em berxwe nedin, eger ew nebese ew yani divê divê li hember vê zorê vê zilmê berxwedanek hebe ya yani mümkün nine tu dünyayê ra yani ya tu dixwazi zimanekî tune bikî, tu dixwazi çandekî tune bikî, tu dixwazi miletekî tune bikî ya eva tiştekî wisa yani li hember vê tu yani her tişt mirov dikare her berxwedanekî bi kar bîne. Yani van ew kana de em zêde ewk ninin, em jê hatî ninin, em em diaxivin pir ama praktîkê me gelekî nexweş e, ne baş e vê ewkê de. Belê yekîtiya me hinek cem hev nîne. Yekîtiya me hebe eger em vê halê de nebûn. 40 milyon Kurd heye li dinyayê de. Lê yekîtîna me tune. Herek milê xwe ve xeberdana xwe dike, gotinê xwe dibêje, dibêje ez ê wiha bikî, wiha bikî wê gerek em bine yek. Em nebine yek û çaxê cengê xwe em biçin yek yek rast gotiye. Ji ber wê yekê ew jî pirsgirêk e tabî ew civaka me her alî de perçe kirine, yekîtiya me jî zêde ew kirine. Lazim e yani ji bo pêşerojê em dedît em lazim e karekî îdeolojîk jî were çêkirin. Yani hinek xebat wisa İşte mamoste çand te got ya ser müzik çand û hunera Kurdî sistem tune lê ser vê da jî sistema me tune. Yani nerûniştî. Em cem hev nînin. Hinek milê xwe ve xebatê xwe dikit ê ewa jî nabin. Gerek em cem hev bin, her partî Kurdistanê em hem cem hev xebatê xwe bikin û paşê Yani kesê kesê ku were ji me re va tişta çê bike nîne. Problem em utopyakî de jiyan dikin. Em dibêjin ya ka gerê sîstemekî ji me re çê bikin em ê xwe pê eva şaşiye. Lazim e her kesek xwe da berpirsyarîkî bibîne. Yani eva sîstem bi yani kesek nayê ji me re welatekî jî çênake kesek nayê ji me re tiştkî lazim e em hinekî plan projeyê xwe hinekî jî em lazim e serê xwe pê bêşînin van mesela û Mixabin hinekî ewkî heye, hetimandin heye xebatên me de, pêşketinên me de, her ciyê de wisa ye. Yanê mirov biaxive, mirov hinekî ji utopyakî derkeve, derkeve rastiyê. Rastiyek heye, yek jî xeyal heye, tu zani. Em hîn hinek, hinek ez bawer dikim em hîn hinek ji xeyalan de hinek Em dibêjin ê çê be ya yani gizlî yani hinek hêzekî ew heye ê rojekî ji bo me çê bike yani ew şaş e. Lazim em ji gor pêvajoyê gor demê Hinekî jî ji dîrokekî me jî heye. Yanî em hinek tişta em me jiyan jî kiriye. Em dikarin ji paşe pêşeroja xwe me çi jiyan kiriye, çi kêmasî me, çi rastî me, çi baş bû, çi ne baş bû. Mirov dikare hinekî dersa jê derxine û xwe rêk û pêk bike û hinekî bi bandor bimeşe. Wekî din Heta emrê min yani ez ê stranan bibêjim, bibêjim ama bi stranan jî mesele çareser nabe. Hevalê Hamîd. Te fam kir? Rast e mamosta. Te baş anî ziman. Hamîd tu ji ku derê? Ez xelkê Wanê me mamosta. Wanê wa ser çava. Ya eva hevalên min. Jiyana xwe Stenbolê berdewam dikim. Hevalên muzîsyenê me gelekî min re tim lê didan wextê ez dihatim ji wanên cîhan ewnan na li ser albûma min jî ew dixebitin. Min çiyan wana re ew li ser dixebitin li Wanê. Mamoste bi rastî ez jî sala 93-yê de 94-ê de jî min muzîk dest pê kir. Lê belê tembûr min lê dixist stran min nedigon helbest. Lê va ev 8 sal e. Na MKM İstanbul da kar dikin hûn. Na niha ez tenê yani ez cem MKM nexebitim lê ez tenê tê cem inşallah hadan dixebitim zamanê dikin. MKM hine ji me dûr bû rastî. Lê vira da jî em cem hev têkil hev dibîn yani em Em ê me yê de pirsî. Ez jî nêzîkî 15 sal li ser vê çand û hunerê xebatê dikim. Lê stranê min xwe jî hene bi rastî. Stranê xwe qet nego min vîya ez Na çawa bike tu zanê na li İstanbul derfet hene tu dikarî hinkî bi zimanê muzîk hîn bibî tu dikarî nota fêr bibî tu dikarî enstrûmantkî Ya bağlama her kesê de piyano fêr be, gîtar fêr be, keman fêr be, tişkî din here mekteba wextê yanê eger tu bixwazî bibî hunermendekî baş wisa hinekî fereh li meselê binêre yanê hinekî ji bo xwe ew bike. Belê min bigorin niha ez sazı tembûrê lê dixim. Notayê jî min eğitima vermetiye fam dike. Süper baş e. Lê stranê min bi xwe jî hene min nivîsîne û Tirkî jî Kurdî jî min gelek nivîsîne û hinek min qilîb jî çêkêne û min nêzîkî 70 80 her jî niha cem hazir in. Û ev e taze du sal ez ser yani xebatê xwe min çêkiribû min got heta ez nebim ez hunermendî nikarim bikim. Gereke pêşî ez bingeha xwe saxlem bikim bila her tişt hazir be paşê ez derkevim bêjim ez hunermendim an jî ez vê xebatê bikim. Ji ber wê yekê ez jî niha xebatê xwe hêdî hêdî çê dikim. Baş e serkeftin ka em strankê ji te gudar kin hadê. Gelek spas. Min pêşkeşvanî min ji te stand. Spasî dikim mam. Ez ê niha stranekê pir xweş em bidişê gerçi ew jî Ciwan Haco gotibî zaman. Ez wê stranê pir hez dikim. Ez ê ser pêşkêş. Ez û Ciwan Haco li vê derê 81 82ya de bi hev re zimanê Almanî me hîn dibûn. Em diçûn zimanê Almanî em yek ew ke em cem hev rûdiniştin. Wê demê ew jî nû hatibû. Almanî nedizanî. Ew jî xwendevan bû ez jî. Em me zimanê şeş mehe em me bi hev re Almanî fêr dibûn. Min got çiwan çima navê nayê cem me ya digot hûn şorişger in îşê we zor e. Ya ya. Okey hunermendkî baş e hunermendkî baş e. Silav û rêzê xwe jê re dişînin ka ew jî Ka bibêje em ê guhdar kin. Xebatê wî jî baş e. Silavê xwe jê re. Belê. Li şarê Şînê xort û ciwan bû. Li şarê Şînê xort û ciwan bû. Çelek siwar bûm, xweş pêrivan bûm. Çelek siwar bûm, xweş pêrivan bûm. Li şarê Şînê xort û ciwan bûm. Çelek siwar bûm, xweş pêrivan bûm. Kî ez didirtim, ji min ditirsî. Kî ez didîtim, ji min ditirsî. Nav û nîşanim ji ev dipirsî. Nav û nîşanim ji hev dipirsî. Li şarê Şînê xort û ciwan bû, çelek siwar bû, xweş pêlivan bû. Camek nenûşî ji her du lêvan. Camek nenûşî ji her du lêvan. Daxwaz nezanim ji her du sêvan. Daxwaz nezanim ji her du sêvan. Li şarê Şînê xort û ciwan bû, çelek siwar bû, xweş pêlivan bû. Li şarê Şînê xweş ciwan bû, çelek siwar bû, xweş pêlivan bû. Her bijî. Gelek spas. Peki mamoste niha tu jî zane niha em nexweşa vîrusê heye, koronavirus. Tu niha xwe disekîne an tu ji xwe re digerî? Yani wira da çawa derbas dibe? Birêz li vê derê wek cem we ewik nagirin. Hinikî li vê derê te dît ekonomiya vanan wisa zêde dest ewik nade yanî tu li mal bimîne. Almanya yanî ekonomî eger zêde wisa mehekî du mehe ewik bike ew ê xiraba bibe. Na li vê derê normal kar e, normal dest pê em diçin kar tên. Yani duşemî normal karê min dest pê dike. Ez mamoste me diçim mektebê. Normal. Yani wisa heftekî du hefte em li mal bûn ama kar li mal me çêdikir, home office digotin. Wekî din jî yanê hinikî serbest kirin. Ava heftek bû va dikeve heftê dudiyan na hinikî weke berê ew ewk nine dukan vekirîne her der vekirîne. Ez bawer dikim duşemî restorant û lokanta û nizam tiştên wisa jî vedibin. Mekteb vebûn. Yani normal jiyan disa wisa dikevin normal dimeşî li vê derê. Qet bê Tirkiye ane. Min got dê bê Tirkiye van zamanî an jî çend zamanê dîtir. Hatina min nizanim. Yani ew kê ve girêdayî ye. Yani van vê van vê şertê de naxwazim. Yani hinekî serbestî tune bî, hinekî demokrasî tune bî, hinekî mafê mirovan tune bî, hinekî mafê yanê fikir tune bî, mirov fikrê xwe bibêjî ez warim wê derê yanê divê ez milet re danûstandinê min hebe, yanê em hunermend in, em ê li ser civakê, li ser siyasetê çend gotinan bibêjin, yanê eger qedexe be Mirov nikare wê de ez nikarim yani em ji bo nikarim em devê xwe bigirin li wa dera. Yani eger ew yani vê aliya de işte xebat lazim e, ewik lazim e yani ew Siyaseta dewletê Tirk ne ti siyaset e, yanê bi vî rengî rastî jî neheqiyê li Tirkiyeyê jî dikin. Yanê li Tirkiyeyê jî yanê bi vî rengî siyaset, bi vî rengî ekonomî û demokrasî pêş nakeve. Yanê ew mimkün nine yanê dirêj berdewam bike. Lazim e hinekî yanê ewekî hebe yanê dinya tê guhartin, hati guhartin. Yanê mafê mirovan, heqê însanan û azadiya însan, azadiya ziman, çand û kultur. Yanê vî rengî yek dewlet, yek milet, yek ewik yanê eva faşîzm e. Yanê faşîzmê de Hîtler li Almanya Sloganê Hîtler ev bû, digot yek dewlet, yek împarator, yek ewk yanî yek Führer, Führer, yek serok. Yanî ev bi van gotinan tu mirov nikare tu bigihêje ciyekî û civakê de yanî rojên pêşî me de, salên pêşî me de gelek ne ne ewik çê bibin yani sosyal patlama dibêjin yani insan rojek ware ê biteqe ev tişt mümkün nine yani berdewam bike ji bo wî na jî divê em mirov Xwe ev zilma niha bi red dibe ekonomî jî tu dizanî bi red sıkıntıye niha lê vira da jî Ça te got demokrasî tune, vira yek dibêje. Çi dibêje ya wî çê dibit vira. Lê heta demekê devam dike, berdewam dike. Piştî demedî jî û ça te got tê biteqitin. Yani eva mînak li dünyayê, mînak li cîhanê gelek hene. Yani eva Hitler jî wisa bû, Rûsya jî wisa bû, împaratorên mezin hemî giş Yani bi bi zordarî û bi neheqî û bi ewkî ew tişt mimkün nine. Yani ez hêvî dikim yani rojekî berê yani heşê wana ware serê wanan bibêjin ya eva nabe yani insan siyasetmedarkî mîna Selahattin Demirtaş û Fîgen û Îdrîs ew siyasetmedarên HDP û her wiha kesên rewşenbîr, ronakbîr, rojnamevan, kesên xwedî fikir, kesên yanî civakê de ew yanî devê xwe vedikin, fikrê xwe dibêjin, vana ne însanek kuştiye, ne tevgerîkî îlegal de xebat kirine. Yani li ber çavan e her tişt. İnsan insan ew dibe yani tu vicdanê tu insanê tiştên wisa qebûl nake û. Mimkün nine bi vî rengî jî bimeşe. Ji bo wîna jî hêviya min ev e ku rojekî heta yanê hîn xeterî çênebûye ji vê polîtîkayê vegerin hinekî mafê însanan, demokratî, heqên heq û hiqûq hinekî were dayîn û em jî bikaribin yanê warin cem dost û nasê xwe, dê û bavê xwe, birayê min her kesê me em li girêdayî wê derê ne yanê. Rastî jî mirov car caran dîn dibe li ser van mesela ya. Rasta. Belê mamoste niha stran dî jî te guhdar bikin. Kerem. Ez çi bibêjim ya? Yekî folklora Anatoliya Navîn ji Konyayê ku folklora Kurdên me Konyayê. Tedî tedî rindam tedî rinda li hember te oy oy bela xwedî min vê dilî qet xêledî oy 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 qederî Oy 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 qederî ketiye serî min qederî. Ew çi gul de di kortî de malayî di urtî de kesur û zer bidikeve ser malarîn damın tî de. Oy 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 qederî ketiye serî min qet neyderî. Oy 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 qederî ketiye serî min qet neyderî. Bay can sihet xweş mamoste. Mamoste ev Nevroza boyî tu zanî virada çênebû Nevroz ber nexweşa koronavirusê. Me qirîbay çêkir bû ez û hevalê Serhat Hezer Koma Serhat belkî tu nas dikî. Ser Nevrozê zû were min çêkir bû min nivîsandin û söz giya min e. Me çêkir lê ji ber vê yasaxê de Klîba me çênebû. Me TV dige sê çar car park parve kir. Ji ber wê yekê ez dixwazim havê stranê jî ji te re bêjim ya Nevrozê. Piştî hûnkê em ê strana hewsta Diyarbekirê ji te bixwazim. Heval gişt te dixwazin wê stranê. Em ê hêdî hêdî bernama xwe ji pê ne xiraz bikin. 21 Adarê cejna Nevrozê Dest bidin destê yarê em her li dozê Lamet heta wanê û lêxin govendê. La te sor li xwe kin keçê em herî Newrozê, em herî Newrozê. Em gere lez bikin tev destê hev bikin ji bona vê dozê. Gaz bikin keçê xortana gerî geş bikin em herî Newrozê. Em gere lez bikin tev destê hev bikin ji bona vê dozê. Gaz bikin keçê xortana gerî geş bikin em herî Newrozê. Ji xewn û xeyalên xwe derkevin derî. Awazê xwe bilind kin her dem her derî. Li çardorê Kurdistan bi kêf û seyran. Der pencerê xwe bigirin Kurdo em herin Newrozê, em herin Newrozê. Em gere lez bikin tev destê hev bikin ji bona vê dozê. Gat bikin keç xortana gerin geş bikin em herin Newrozê. Em gere lez bikin tev destê hev bikin ji bona vê dozê. Gat bikin keç xortana gerin geş bikin em herin Newrozê. Her bijî. Stranekî xweş e ya. Belê mamoste ev sala 95 da min çekî be stran. Lê paşê min ser YouTubeê me ew kir, min sîlmiş kir. Lê îsal ji bo Newrozê me çêkir. Ew jî mixabin ev vîrus derket. Lê klîba me niha ji YouTubeê de jî weşandine. Çê dikin yanî tê tefavê kirin. Wenda nabe, wenda nabe. Te çêkiriye ew ê bimîne. Saat Belê xweş. mamoste em hewsa Diyarbekirê ji te dikin. Hevsa Diyarbekirî, Hevsa Diyarbekirî, te mazlum ji me gir. Hevsa Diyarbekirî, dilê me birîn kir. Hevsa Diyarbekirî. Çawa mezile huy, hemû agire huy, çi xwest mezile huy, hemû agire huy, keç û xortên Kurda tê da girtîle huy. Hevsa Diyarbekirî, Hevsa Diyarbekirî. Xortên ciwan kuştin, keçên bedewalîn. Xortên ciwan kuştin, keçên bedewalîn. Dest avêtin namusal, hepsa Diyarbekirê, hepsa Diyarbekirê. Sa Diyarbekirê. Amed, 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 Amed. Amed, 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 Amed. Ê namus û şerefa Kurda lê lê Amed. Her du biskê te Dîcle û Ferat Amed. Bilind e eniya te Sîpan û Xelat. Ê namus û şerefa Kurda lê lê Amed. Heval Mazlum Doğan bû berxwedan jiyan bilind kirin ala Partî Ferhat Kemal Hayrî Hevza Diyarbekirî Hevza Diyarbekirî Te Mazlum ji me girt Hevza Diyarbekirî Dilê me birîn kir Hevza Diyarbekirî. Dirêj e ew pênc bend in min sê bend ancax xuyan dirêj e. Belê mana vê stranê pir tiştan tanî danî ziman. Wala va stranê min yekemîn e min çêkiriye wê demê ez hîn ciwan bûm di ber ser berxwedana Nemir Mazlum Doğan, Ferhat Kurtay, Kemal Pîr, Hayrî Durmuş 82ya de wan camêran, wan mêrxwasan berxwedanekî gelekî dijwar li hember dewleta Tirk dan û serketin jî. Ev berxwedan nebûna belkî em tune ew îro ew rewşa wisa jî nedibû. Berxwedana wan a wê demê 82ya de rastî jî gelekî cesaretkî gelekî mezin bandorekî pir mezin li ser tekoşîna rizgariya gelê me da û em gelek em pir bin bi bandor bûn bi vê berxwedanê. Û ew berxwedan wî berxwedana ruh da me ruh yanî ber Mazlum Doğan wê demê vê berxwedanê de got berxwedan jiyan e rastî jî jiyan da Kurda bi ewkê xwe bi vê berxwedana xwe bi vê stranê me ew mêrxwasî bîr anîn em şehîdê xwe jî bi bîr tînin. Serem jî zarokê Mazluman in yê Egîdan in em hanê vê rojê em çate got ser xebatê wan em gehiştin vê rojê em bejna xwe ber wan qewînin. Min got yanî dîroka me heye me dîrokek jiyan kiriye çend sal e yanî tiştên gelekî ew hene evana jî ew jî dîroka me ne yanî dibên em van berxwedanan ew bigirin yanî evnan ev in ruh didin me ev in me dikin didin jiyandin ev in nirxên me eger em hinekî dîroka xwe hinekî ew bikin yanî divê mirov nekeve ewkî yanî bêhêvîtî çênebe bê ewkî çê yanî eva mirov xwe rêk û pêk bike tevgêr bike ew bike tiştekî ku mirov ser nekevî nine yanî miletik dikare xwe tevgêr bike heqên me tabî hene xwezayî hene yanî heqên me. Î ser zimanê me, çanda me, erdê me, erdnîgariya me em li wê derê çêbûne. Ew kultur, ew çand em yanê a me em milet dikin. Eger em xwe tevgêr bikin, eger em heq gor wîna xwe xwedî li xwe derbikevin, tu hêz nikare yanê me tune bike. Problem yanê hinekî tê vedigerê tisa tê cem me yanê. Belê herdem Belê mamoste niha em hane berdema xelasbûnê. Ez pêşê de gelek spasî ji te re dixwazim tu bûyî mêvanê me û te gelek tişt anî ziman. Gelek tişt hane bîra me, gelek tişt li ser xeberdana te nas kir û me fam kir. Ji ber wê yekê îro ez pir kêfxweş bûm. Ji bo mêvabûna te çar de ez gelek gelek spas dikim. Belê bo hevalê me temaşevan hêja jî ez dibêjim gereke hozanê me û mamosteyê me mîna Xemgîn Birhat, mîna Xelîl Xemgîn, mîna Diyar, mîna Kawayê dîtir. Gerek em ji bîr nekin, em xebatê wan bizanin, em ser xebatê wan hilbin û xebatê wan bînin ziman. Ava ji me re em mecbûr in ser vê tiştê de ji ber wê pirtûka me û xebatê me gerek berdewam be. Belê car dî ez spasî ji te dixwazim. Belê tu jî kerem bike gotinê xwe bêje û xelas bikin. Ez jî zor spas dikim ji bo te û her wiha ji bo HDP Esenyurt ku ew îmkaniyet ew derfet da me em îro bûn mîvanê we me dengê xwe gihîşt gelê xwe û her wiha temaşevanên me ku li me dinêrin. Wext girtin ji bo me ez bi wana hemî hevalan re hemî welatparêzên me hemî kesên demokrasîxwaz, aştîxwaz, kesên biratîxwaz serkeftin daxwaz dikin. Her wiha roja vê Remezanê jî kesên rojî digirin Xwedê rojiya we qebûl bike û her wiha em ê ser riya heq de bimeşin. Û silav û rêzê xwe pêşkeş dikim hevalê Hamîd ez jî gelekî kêfxweş bûm bi nasdariya te û serkeftin ji bo te jî karê hunerî da jî her çi gerek bû dikarî carik caran ji me alîkarî jî bixwazî em ê hev re alîkar bin înşallah. Hebûna we mamoste hebûna te jî hebûna hebûna mamosteyê me ji me re baş e û zêde ye ji me re. Em mêze riya we dikin û mêze xebatê we dikin, em jî nav xebatê we de xwe dibînin. Lê em jî ser wê xebatê û xebatê xwe jî çê dikin. Em ê berdewam bikin heta çend sal jî biçin û heta zarokê me jî. Em vê dîrokê berze nakin. Serkeftin hemî hevala re. Zor spas serkeftin. Gelek spas mamoste. Belê hevalê hêja îro mêvanê me mamoste Hemgî Birhat bû bû mêvanê me û me stranê wî jî guhdar kirin û spasî jê dixwazin. Belê ser ropela me ya HDP Esen û Kultur me weşandina zêndî kir heta carekî jî em cem hebin mînin xêr û xweşiyê de şev baş xwe baş binêrin. Mamosta xwe baş binêrin.